Wezîrê Karûbarên Penaber û Derbederan yên Lubnanê Muîn El Mur'ebî tekez kir ku Hizbullaha Lubnanî li ser koçbarkirina penaberên Sûriyê ber welatên rojavayî ji bo cîbecîkirina plana Îranî bo guhertina dîmografî li Sûriyê kar dike. El Mur'ebî di hevdîtineke rojnamevanî de ji bo radyoya Wetan FM behsa planeke Hizbullaha Lubnanî û şepêla niştîmanî ya Azada Lubnanî ji bo koçberkirina penaberên Sûriyê yên ku li Libnanê dimînin beriv welatên Ewropî û qedexekirina vegera wan ji bo Sûriyê di çarçoveya projeyeke Îranî ji bo guhertineke demografî di deveran de li Sûriyê. Navborî herwiha diyar kir ku Hizbullah û Şepêla Niştîmanî peywendiyê li gel welatên Ewropî û Keneda û Amerîka jî dikin ji bo pêşwazîkirina hejmareke din ji penaberên Sûrî yên ku li Lubnanê dimînin. El Mur'abî bal kişand ser wê yekê ku bêhtirî 20 penaberên Sûrî yên ku ji Lubnanê vegeriyabûn Sûriyê di heyvên borî de hatin kuştin ku ev kuştin tên rûdan li gorî planeke amadekirî ji aliyê rejîma Sûriyê. Wezîrê Navborî bang li hevalbendên rejîma Sûriyê yên ku Libnanê dimînin kir ku daxwazê ji Hizbullaha Libnanî bikin ku ji Sûriyê derkevin ta ku penaberên Sûrî bikarin vegerin Sûriyê ku bi gotina wî wê ev gaveke bihêz be berev çareseriyê.